جبورaya giştî beriya çend rojan biryarek ji aliya dadgeha bilind a Îranê ve derketî. Ango biryarekî darbekirina derheqê her du çalakvanên Kurd ên bi navê Bexçan Ezîzî Werşîna Murad da derketiye. Ev yek ji piştî biryara dadgeha bilind a li Tehranê di derheqê her du hevalên çalakvan ê Kurd bi sujdariya serhildana çekdarê li dijî dewleta û buna komên dijberî ve hatine dayîn. Her wiha her du çalakvanên Kurd rastî işkenceya fîzîkî ve dûrinî ve hatine. Di heman demê de jî ew xistina girtîgeha tuneyî û hiştine ku dibin zext û işkenceyê de ji gelek tiştan li xwe mukur bibînin, her wiha serdana malbatê wan jî qedexe kirin û destûr nedan ku ji wan re parêzerekî bigirin da ku wan biparêze. Wekî ku tê zanî rêhevalên Bexçan wekî çalakvanên civakî li Bakur û Rojhilatê Sûriye kar dikir, piştgiriya keçên ku Daeş dihate rêzgarkirin dikir. Werîşan jî weke çalakvanên di berxwedaniya Kobanê de cihê xwe digirt. û li hemberî terûrê Daişê berxwedaniyekî bê hempar dikir û berxwedaniyekî bê hempar dikir. Berxwedaniya Kobanê cihê xwe digirt û li hemberî terûrê Daişê berxwedaniya bê hempar dikir û her wiha dozê jinan de kar dikir. Her du çalakvanên temsîlî gelek jinan û mêr li Îranê dikin, li hemberî zilmê derketin ji bo azadiya edaletê bi dest bixe. Piraniya dewletên cîhanî cezaya darvekirinê betal kirine ji ber ku tiştekî dijber e û dijberî mafê jiyaniyê ye. Lêbelê zêdetirî nîvî niştîcehên cîhanî li welatê jiyan dike. Di serî de Îranê ku heta niha cezaya darvekirinê derheqê mirovan de pêk tîne. Komarê Îslamê ya Îranê cezaya darvekirina bi şêwazekî sîstematîk wekî alavekî bingeh dijberî ku hizkirine û dengê rexnegiriyê dijberî ku siyaseta wan nepejirînê bikar tîne. Bi taybet jî cezaya darvekirinê derheqê çalakvanên siyasî û kêmaniya netewiya pêk tîne. Ev yek jî ji bo ku tirs û metirsiyê di dûraniya gelê xwe de çêbike. Her wiha bi pêkirina her du çalakvanê ji mafên parastinê bin pê bike. Zagonê navnetewî û pîvanê girêdana mafê mirovahiyê da ku dibêje mafê parastinê mafekî pîroz e û sujdar e jî. Heta ku tu tişt li ser nayê pêkanîn ew bêsûc e. Her wiha hem li hevkirina zagonên welatiyê yekbûnî rê dide ku kesên esîr mafên xwe û serhildanê malbatê wî li zindanên her wiha dihêle ku mafê xwe ya dadgehî derperwerî da giran biparêze jêra da ku parastina wî hilgirê li ser xwe bi dest bixe. Di heman demê de jî bi kar anîne her du çalakvanên ji mafê wan biparêze pîvanên mafê mirovan her wiha tewanbûneke her du çalakvanên jin negihêje asta darvekirinê. Em wake jinên Kongreya Sar û Meclisa Edaletê jin ya li Kantona Firatê daxuyaniya giran cezaya darvekirina di derheqê her du çalakvanên jin Bexçan Ezîzî Werşîn Murad da derketiye şermezar dikin û em banga li hemû rêxistinên navnetewî mafê mirovan komeleyan rêxistina jin û yekbûyîna welatiyên yekbûyîn dikin da ku medexeleya cezaya dervekirinê derheqî wan de bisekîne. Silav û rêz Kongreya Sar û Meclisa Edaletê ya Kantona Firatê 26 Sisyan 2025 berxwedan jiyan e. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.